Merheba ji hewe re. Ez îro dixwazim kitêba Rîsaleya Lem'eyan a Bedîuzzeman Mela Seîdê Kurdî ku min ji tirkî wergerandiye kurdî nîşa we bikim, bi we bidim nasîn. Rîsaleya Lem'eyan, Rîsaleya Lem'eyan yanî Lem'alar. Rîsaleya Lem'eyan yek ji wan çar kitêbên mezin ên Seyda Bedîuzzeman in. Çar kitêbên mezin yên Bedîuzzeman hene, yek ji wan Rîsaleya Lem'eyan e, ya dî Rîsaleya Peyvan yanî Sözler, Rîsaleya Nameyan, Mektubat, Rîsaleya Şuayan yanî Şualar. Min ev kitêba Rîsaleya Lem'eyan ji tirkî wergerandiye kurdî û ji hêla Weşanxaneya Zehrayê ve hatiye çapkirin. Kitêb 494 rûpel in. Kitêb 494 rûpel in sayfa ne. Ku kerem kin em hevokekê yanî cumleyekê ji Rîsaleya Tebîetê ku di nav wê kitêbê de heye bixwînin. Erê, erê, erê. Eger nûra pêxemberiya Muhammed selat û silavê Xwedê li ser bin ji gerdûnê derkeve here wê gerdûn wefat bike. Eger nûra pêxemberiya Muhammed Selat û silavên Xwedê li ser bin, ji gerdûnê, ji kaînatê, ji ewrenê derkeve here, wê gerdûn yanî ewren, kaînat, wê wefat bike, bimire. Eger Quran here, wê gerdûn, kaînat, ewren dîn bibe. Wê dinya qafê xwe, aqilê xwe wenda bike. Teqez, muheqeq, Wê serê xwe yê ku bêhişmayî li geztêrekê, li seyareyekê, gezegenekê bixe, wê qiyametê rake. Bimînin xêr û xweşiyê de ser çavan.